Belê temaşevanên birêz li ser raporta Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ku navê kesên ku hatine revandin ji aliyê komên çekdar ve eşkere kiriye. Vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rewişkariya PDKS'ê gotobêj dikim. Li stûdyo Erkê Mar Amedê bi xêrhatina te dikim. Birêz Mustafa spas li ser amadebûna te. Eger destpêkê tu ronahiyê bixi ser rewşa Efrînê di dema niha de eger zanyarî ber destê te hebin kira bikin. Rêz û silav ji te re û ji karmendên arkê re û her wiha ji guhdar û temaşevanên re. Rastî wedayê Efrînê bi şekil am wextê me re tê bifikirê gundin hene rewşa xwe baş in û gundin jî hene ne baş in lê di am de ne baş in. Bi şekil am ne baş in. Ne tê wê manê nû gundek wedayê wê baş e mentiqa baş in na. Tiştê heye Wek nimûne wek teqrîrê haniye 40 hêkeçê ye û 40 keferzîtê ye û 40 gewanda ye û li pî bilbilê hew tiştin hene bi seraha çiçik kêm zêde tê de heye. Yanî na li cina eyn wek hatî xuyankirin bi wî tûnî ye û li cina jî belkî çiçik zêde bîn jî tê de heye. Bi şekil am niha di mentiqê de Dizî berdewam e. Hineka dizi ji xwe re kirî îhtîraf, wek herfê pê diîşin. Wek nimûne em bên di teqrîr de nehatibî, li mabeta berî ji deh roja vir de teqrîben çar ev motor piskilêt yanî motorên pê derin nav milkê xwe tên derin xwe milesem dikin û derin wana muraqebe dikin yanî dikin binçav ino çend car eva derê tê di pê re derin Wî desta girê din yan lê dixin, gefa lê didin û motorê wî ji distîn dibin derin. Ev du yanî çar halet bî tûnî çê dibin. Yek ji wana heta hat girtin û bêlibî kî ye bes kes qarmişî nebî meelesef. Li Keferzîtê halê pê de bîye yanî tu konê bibê haşa hespik berdayî heye. Xwediyê wî ke eno eno ev mal û milk gî ê xwe ye berdayî ye. Deçê nav zeviyê xelkê nav bistanê xelkê nav Tiştê xelkê yekî jî kevirik lê dayê nû çira te berdayî wan jî hatî lê dane li hev dane bi netîce qayid fesîlê tedexul kirî musalahak çêkirî fe di wedekî yanî Efrîn ketî rewşekê hir û bi diam da yanî wek miletê xwe miletkî beredayî arûtene hatine li Efrînê bi diziyê xwe biişînin hikûmetkî vê qanûne ev hikûmeta demkî yanî êkê Mentiqa Efrîn ew menatiq muherrera em dibêjin êkê bi rê ve bibe bi zahir hikûmetkî bi xwe feltane û miletê xwe feltane Baş, û yani, heywanê wan feltane. Yani di, di, di encamê de wekû netîce ji xwe kiryar û binpêkirin ji aliyê wan komên çekdar ve derheqê Kurdên Efrînê di berdewam in. Çi dizî be, çi binçavkirin û revandin be, çi desteserkirina mal û milkan be ji xwe niha jî Wekû di raportê de hat rêxistina mafê mirovan bi xwe yanî daye xuyakirin yanî jimareyek yanî dema niha de komên çekdar êdî êrîşî ser malan dikin malên wan desteser dikin. Yanî ev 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 nîşana çi ye birêz Mistefa ji xwe niha pêla vegera derbederên Efrînê jî bo ser zêdên xwe berdewam in. Gelo ew kesên ku vedigerin ser mal û milkên xwe jî rastî van binpêkirinan tên mal û milkên wan têne desteserkirin? Li gor ku em bêjin peywendiya te li gel kes û karên te. Seke ewana ewanan wextê vayê davên ser malê xelkê, malê tê de û der davên ser hew halatna kêm in. Bi rastî hew halatna kêm in. Ne li wê derecê mero bibê mezin in û derin xwe dirin malê xelkê. Derina wexta evana derin mal û milkê xelkê ew diziyê dikin, ew der dikin. Mebest birçîbûn e. Mebest îro li Efrînê xela bi bihabînek fahişe ye. Îro ratibê werdigirin xelkê Efrîn, xelkê nefs resen yê Efrînê dibê meaşê me ê em ji Tirka distînin çi mamoste ne, çi edaê mecalîs mehelî ne derin, dibê deh roja me îdare nake. Heta deh roja em kanin bi mîvankî re bên bîrin çakê mexe. Eva netîcê tinebûnê, netîcê Xelaek bihabînek pir heye û û maaş kêm in neçar dibin yanî hincara pir kes hene neçar dibin diziyê dikin. Derin dara dibirin kîlo bi 500 qureş yanî bi nîv wereq tirko difiroşin. Derê 5 kîlo darî xwe xwe dike tînê 25 kaxet tirko difiroşe. Îro kîloyê becanan Efrînê bi 10 wereq tirko ye. Ditirê benzînê 25 wereq tirko ye. Yanî bihabînek pir heye. Û û tinebîne. Xelkê resen yê Efrîn îcar ev kes û karê xwe li derva givê re alîkar neke ew milkê xwe tinebê îrada xwe tinebê se. Nikane jiyana xwe berdewam bike. Ji ber wê hev xelkê ji derve hatî bi we meaşê hindik xwe nikane îdare ke. Ve hikûmetê mueqet jî bi wan re tiştî hare nake, ti alîkariyê nake. Eva gî muamele bûye muamele bi perê Tirkî bi tiştê Tirkî. Tirkiye bi va meaş nade. Hikûmetê mueqet navê xwe hikûmet e. Dibê ew ev penaber hanîn Efrînê ew xwedî li wan derkeve. Maalesef yanî ne ez dibêm yanî hikûmet kî beredayî, milet kî beredayî û heywanê wan jî beredayî zirarê bi bixçê xelkê dikin, bi tiştê xelkê dikin. Yanî tiştê li Efrînê gî hatî beredan, gî beredayî ye, qanûn tune. Eger welat kî qanûn lê tune bî çi edaletê lê hebe? Yanî her binpêkirinê çêbibin û her diziyê çêbibê û niha yanî berî bi mehakê halatê li Efrîn çêbîne du hala întîhar çêbîn. Du jinik ku xwe întîhar kirine tîcê dixûtê nefsî û tunebînê. Aniha dest tekra bi li Başûtê wirina niha dest bi tekra asara kirine. Bildozer û treks derbirine gî vedidin asara derxin tekra wê karî bikin. Yanî birêz ji xwe te ronahî baş xist ser rewşa Efrînê, xelkên Efrînê, binpêkirin yên ku di heqê welatiyên Kurd de çêdibin. Yanî ji xwe tevî astengî, tevî zehmetî, tevî berdewamiya kiryarên komên çekdar yên li Efrînê dimînin. Tevî vê yekê jî xelkên Efrînê di pêla vegerê de berdewam in, vedigerin ser mal û milkên xwe. Eger tu ronahiyê bixe ser vê pêlê jî em bêjin rojane çend malbat vedigerin, rewşa wan çi ye? Seke vedigerin ne wekê berê vedigerin lê vedigerin. Her rû veger heye, her rû vedigerin ji ber xelkê Efrînê bi rastî ji mal û milkê xwe hez dike. Eger ne ev dema ba û ne ev çekdar ba na ne bi quwetê sîlehê ba bi rastî yek ereb ê newîrî li Efrîn rûnişta jî û ê nehiştana kes tade yanî di demê xelkê Efrînê xwe bi xwe li Efrînê eger pezê cîranekî bikete nav milkê cîranekî din dibe şer jî çêbiba dibe dawî jî çêbiba. Weqas ji dar û ji mal û milkê xwe hez dike, ji ber ked diye, cefa diye, li ber cefayê xwe dikeve, li ber êmeka xwe dikeve û pê meîşeta xwe dike, pê ciyana xwe derbas dike. Bes aniha Efrîn, xelkê Efrînê ketî bin deq dike, yanî dere êke bi yekê re du şûra bikin û hincara lê dixin jî, bi rixmî wa tiştî, bi wa sîlehnê xwe bidere, dîsa şerê xwe jî tê din a wek li Keferzî tê çêbiye lê dan jî yanî. Yanî bi netîce heta ku em ê tehmil kin, heta ku em ê kanibin sebir kin. Yanî ev te çekdar hanîne temam, te te milet haniye temam. Ê de bila di edebê xwe de biskinin, de bila di di halî xwe de biskinin. Yanî eva ji hikûmetê mueqet tê xwest. Û maalesef radibin va rezîlqîna jî dikin jî dibê sewret el hurriye û el keramê. Ka keramê û ka hurriye? Ka mayî nizan. Yani bes pir kes jî ji wan hene me re munsif bê lê li edalet dibên wellahî ne keramet li ser me me û û em em ji tewrî beşeriyê derketin. Karê em dikin em ne beşer in. Yani bi xwe hincara hewna bi xwe we dibê. Hev şekil am wedayê Efrînê hene. Zor spas li ser zanyariyên ku te da me derbarê rewşa Efrînê. Birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rawişkariya PDKSê Çîro mêvanê me bû li Sîda Arkê gelekî spasiya te dikim. Belê temaşe.